Di nava gera şazdehemîn ya pêşangeha nêvneteweyî ya Hewlêrê bo kitêbê em gel we dayîne kesayetiyê diyar ku serdana pêşangehê dikin. Em xoşhalî di nava stûdyoya vekirî ya Kurdistan 24 em bînine pêş kamêrê zêdetir behsa xwendinê. Gelek car em behsa xwendinê dikin ne bi tenê di nava pêşangeha de ku dîdareke geleke mezin e di navbera nivîser û xwendevanan de lê em behsa nivîsînê bikin û gel xwendinê tenê hinde kesek ku hez xwendinê dike di nava joreke Tenê de bixînit û ew xwendin bo wî bi tenê bit yan jî divê karîgerî hebe. Çawa vê xwendina kesên taybetî jî gelek heş têkeliya digel pertokê dikin ku baştirîn heval e berhemê wan a hebit, ew xwendine çawa karîgeriyê li ser wan a bi xwe hebit, yanê rengvedan, dengvedan li ser kesayetiya wan a xwe hebit, kesayetiyeka bi hêz hebit ku ew jî bibine serkirde pê xwendinê ew ew dixînit rojana şeva de. Xoşhalî ve evroke û di vî demî de kesayetiyekê ezîz. Ji mêje ne diyar e bi rastî. Ji siyasetê û veşartin nûke jî mijêlî avakirina kesan taybet jî gencan e. Doktor Necîb Balatey endamê berê Civata Nerên Iraqê û rahênerê avakirina şiyana. Wisa dirist e doktor? Ecêbî ye. Gelek gelek xêr hatî. Gelek gelek xoşhal î. Selamet Wekî em dûkê dibêjin ya teyrê xerîb ya heyva bin ewra. Ev hîn kî ve ne doktor? Ez ê li pêşangehê. Can e. Tu gelek xêr hatî. Ezîzê min î memnûn im. Car bêje hema em siyasetê bidayîne rexekî. Belê. Çunkî demekê dirêj e ji hîn ji şwî bi warî dîl ketîne. Belê. Ez behsa karê nûke jî piştî hîngê bikim. Lê ez nûke behsa xwendinê û girîngiya wê bikîn. Ha gelek caran behsê xwendinê dikin. Heta dayik û bab jî hez dikin zarokê wana di xwendeva bin. Ne ew pertokê bi tenê li qutabxanê belku hema şev û rojê dixwe şîna sosyal medyayê ve û mobaylê zîrek ve bijînin pertokek destê wana da bid. Lê ya girîng ew e ew xwendina ku ew dixînin karîgerî û berhem hebin. Berhemê xwendinê çawa tê teberî wekî ka çawa berhemekê darê tê teberî cudahiya wê ya çawa ye yan jî çawa em berhemê wê bibînîn? Navê Xwedê mezin û dilovan. Destpêkê spas bo evê mêvandariyê. Gelek spas. Ez xwe jî gelekê pê xweşhal im ev rêke me yê ku didît û li vî cihê osayê xweş. Civayê pêşangeha gelekê dixweş in bi rastî. Yekî ji wan gera ku mirov pê dilxweş dibîtin gelek ca xizmeta gele tiştê dî tête kirin bi gele çalakiya bîtin bihayê wan a ew nebît. Em ê gavê bi cihê de xêr bêjim ku gelek pîtepêdaneka zêdeyî heddî pitir riwaletî û tiştê serve serve giring e ew jî. Bes cihê wisa behsê pertûka, behsê avakirina mêşkî gele muhîm e gelek hebin. Ji derfeteka geleka xweş e û ekîd behsê xwendinê û evê pisyara geleka giring e. Dibêjim carê berî hemî tişta xwendin prose ye. Peyva prose xwe akademîyen wextê tête gotin, yanî ji çend qînaxeka pêkê têtin. Qînaxê êkil dîf êkê. Babet ew nîne bes mirov bête pêşangehê kitêbekê bikirê. Ev e destpêka prosê carê ji vêrê dest pê kir. Bi kurtî eger ez bêjim sê pisyar gelekê muhîm min te vê prosê de dibine sê qînax. Qînaxa yekê ev ye, bêt mirov zanî ez çi bixînim. Ê vê gavê ez hêkî şiwa me ez ê hatîme pêşangehê ve çend saeteke ez ê têm û diçim. Berî bêm ez ê planekê hatîm. Wekî ka çawa yekî birsî bit ka çi bixwit. Çi new êzadî, tu bi çi erdekî çi new êzadî. Taban yekî ji xweşiyê di pêşangeha dîsa ev ye tu berê xwe bidê hemîna çi ne êk cûrê pertûka. Em da vê jî bizanin ku dinya bi hemerengiyê ya xweş e û Her ku li dîv pê tiviyê xwe dêt. Her yek dizanît wî çi divêt. Îcar carê dît mirov zanît ez çi bixînim. Çimku li vêrê eger baş mirov bersiva vê pisyarê nezanîtin arîşeka mezin jê çêdibît. Yanî dibît vê gavê êk gelek bixînîtin ê bes ew xwendin hind xizmeta armancê wî neket. Bo nimûne carekê muhendîsek bû behs kir pisyar Min jê kir tu pertûka dixwînî gotî e. Ê baş e tu çenda dixwînî yanî baş dixwend gotî ez heyvê pênca dixwînim. Pênc pertûka. Pênc pertûka. Gotî tu çi dixwînî gotî novila, romana, rîwayeta. Taban novel bila bi giring e ma tijî vê pîşangehê novel in nûke. Belî tiştê gelekê giring li vêrê ez bêjim ma ve pîvereke daîmen wekî yasayekê wekî pîverekî. Ez dibêjim mefrûd e. Ew pertûkê di mirovê dixwînîtin bi rengekê êkser. Xizmeta wan armanca bike tevêt mirovî bi xwe danayî. Ez vê gavê ez muhendis bim edî pitir wiha pertûka xînim evê xizmeta endazyariyê ve. Taybetî jî her biwarekî de hind qeder pertûkê teng vê gavê heta du mayîka temenê xwe mirov bixînî temenê me têra nake. Doktor yanî ez çi bijim xwendin bo hindê nebit mirov wextê xwe gel derbas bike an ne? Yanî eger xwe ferazendê bêjim êk danît hindek cara hindek cara bo hindê jî bît bes ew mefrûz e pişkek ve kêm bîtin ji wextê mirovî. Tebîî ye vê gavê ez di biwarê xwe de pitiriya pertokê tesxînim xizmeta biwarê min dikin. Di ber re ber re hindek cara yanî min girtî 10 saeta me ew xwend çim nîv saetê yeka dî bixînim. Bes min ew nimûne ji ber hindê îna. Pitiriya kitêba bine ew evê di xizmeta min nekin. Xirbes bo hindê bî tola ma biçe kezê bi xwe zewqekî jê çê dike min xelet. Me xelkê me hindek kitêbê dixwendin. Xelet. Doktor te behsê dikir. Destpêkê mirov bizanit ka çi bixînit. Belê. Heye mesela mirov bijit ka çend bixînit. Çunki mesela her wexte dîsa ez behsa xwarinê bikim yan jî yekî bîstaneke bit ka çendê biçînit. Bo xwendinê jî wisa ye zêdeyî û kêmî. Ekîd wisa ye. Yanî ez çikayeke li vêrê me behsê ka ez çend bixînim vêca li vêrê Babetê dî tê divê gave her berêzekê goyê xwe bide te evan axiftina. Eger vê pisyarê ji xwe biketin carê pertûkê çend qursetî û çend seng heye di jiyana wî de. Yani carê çend pertûka dikirî di mala wî de cihek heye, mektebeka biçîk heye. Piştî hingê tu çend dixînî? Ê vê gavê ferq e êk bêjîtin wela ez izbu'ê du demjimêra dixînim. Ferqa yek rojane du demjimêra an sê demjimêra bixwînît. Yanî hindî mirov pitir bixwînî baştir e. Xwendina wisa ye. Hindî tu bixwînî êk ji wan tişta tu jê xisaret nabî. A yanî baştir e. Hindî mirov bixwînit baştir e. Wekî madê dînî neyê di jiyanê hindî te hebit renge bibite bargiranî. Ne xwendin wekî gelek cara evê Dan Emir digote me. Digot min ke wextê tu genimî dibînî xwe yê kê bî. Keyfa te têt. Ê genim panêkiş tiştê serekî ye bo jiyanê. Hindî çavê te vê bikevîte nîne gulîkê genmiyê raboy navê ciha din têt başê tê de. Nimeta Xwedê. Eynen zanîna wisa ye. Zanîn hindî tu bixînî. Çunku heta berê xwe bidê ayetê emir kir ve qul Rabbî zîdnî îlma. Daîmen daîmen. Wî gotî ve fewqe kullî zî îlmîn elîm. Hindî tu bixînî hêşta a çi nîne. Ew axiftina gelek ca em dibêjin bijin ilm sê bihosta wa me el ilmu thalatatu eşbar men dexele şibra el ewwel tekebber çita di bihostayekê de hizir diket hema kul fîl kule piştî hingê çût şibra duwê de dibîj tewada yê çût şibra siyê de elîme ennehu la yarifu şey'en dibîj erê ev eve derket beher min çi nexwend dîca çend bixînim hindî mirov pitir bixînî baştir e berhem pitir pê vetêt. Ha doktor mesela heta mesela behsa Qur'ana pîroz bikin ve bil eshari hum yestagfirun renge zêdetir behsa heta xwendina Qur'anê bi mesela xwendina wê Belê. wextê sihariya renge xêra wê gelek zêdetir be xelkekê zê yan jî heta şev nivêja xêrtir be xelk mijîlî nivistinê wana bo xwendinê ji bilî Qur'ana pîroz yan jî her pertokeka pîroz wextê cida hene mirov bixînit baştir bit bo hizra mirovî berhemê wê mirov paşa rojê de baştir bibînit. Du bersivê dibû heyn êk carê dibîtin hemî mirov wekî yek nebin. Hemî mirov yani em neşin vê gavê hema standartekî bidanîn bêjin hemî mefrûda hû bikin. Çunku ev xwe ew kitêbê di ser corê di kesayetiyê taxvin tabietê xir mirova wekî yek nîne. Belê di gel hindê jî hindek tu şê bêjî binemayê di giştiyê teyne yanî bo nimûne Vê gavê hindî mirov spêdehiya bixênî di baştir e. Baştir e, mêşkê mirovî zêtir Mêşkê mirovî em gelek ca ez dewrata bo qutabiya vedikem. Du wextê teng bêjinê wextê di zêrîn. Wextê zêrînê jimare êk ev e hema derece êk e. Ji pêncî spêdê heta duwazdehê nîvro. Tu ji bi hendê berê xwe bidê vê gavê. Bo çî dewamê exlebet dewamê qutabiya. Nikeş neçariyê diyê danayne. Têra nake tu çi bikeyne. Eslê wê spêdê. Ev ya êk ya duwê? Ya duwê saet sê heta heşt. Yanî mirov wesî saeta bêna xwe vede ji duwazdeh bo sê. Tu çi wextekî bara bixînî doktor? E pitir spêdehiya ye. Mêşkeke safî. Xwezî wextê me zêdetir bû em hêşta li ser van babeta rawesta bûn. Gelek gelek xweşhal bûn. Xwedê ser razî be doktor Necîb Valateyî rahênerê avakirina şiyana. Gelek gelek spas be. Gelek xoşhal bûyî me hîn dîtin vê. Gelek xêr. Memnûnim.